Dem baş temaşevan û bînerê Rojava TV em werine bi xelekek nû ji bernameya Jîngeha Me. Di vê xelekê de em ê bêtir behsa rewşa avê bikin. Li Rojavayê Kurdistanê bi taybet piştî barîna baranê bi me re bin dûr nerin. Berê temaşevanê me derbarî mijara me giring ya girêdayî avê anha bi me re yê Hevseroka Saziya Avê ya Rêveberiya Xweser Rêzdar Bêrîvan Silo. Rêzdar Bêrîvan dem baş ji bo te. Belê dem baş ji bo we jî. Em gelekî kêfxweş in tu îro mêvana me yî bi taybet em li devera mizgeftên ya girêdayî bajarê Tirbespiyê bêtir em ê behsa rewşa avê bikin. Rewşa avê li Rojavayê Kurdistanê çawa yî bi taybet piştî barîn û hatina barana pir? Belê ji xwe destpêkê dem baş ji bo we, ji bo hemî temaşevanên we. Em jî kêfxweş in ji bo em bal dikişînin li ser mijarên wilo girîng, taybet jî mijara avê. Got mijarekî gelekî girîng e, gelekî pêwîst e behs were kirin û gelekî pêwîst e ku gel jî em bêjin rewşa avê zanîbê. Niha rewşa avê li herêma me yan jî em bêjin li herêma Cezîrê çawa bû? Ji xwe piştî çend salên ku bi hişksaliyê me derbas kirin, em jê re bi erebî dibêjin cefaf me derbas kirin. Pê ve girêdayî gelek pirsgirêkên avê li me re derketin hem li bajarên me yê mezin hem jî li gundewarên me hem jî xelkên mala bi xwe jî yê ku bîrê wan î avê hebûn pirsgirêkê avê gelek jiyan kirin. Lê em karin bêjin îsal hinekî rûyê erdê vebû, hinekî ava me jî hinek nefes kişand. Ev barîna avê ya ku hatî em bêjin Hişt ku piçekî yanî rewşa avê baş bibe, ber bi çav bibe, mînaka wê jî seda niha li pişt me ye. Mizgeft eger beriya du meh sê meha jî em hatiban, em demê havînê de hatiban, zuha bû tenê qederek av tê de mabû, derdora wê hemî hişk bû, derdora wê hemî em bêjin bi hişksaliyê bandor bûbû. Lê piştî barîna ku hatî jî ji xwe niha em dibînin êdî rewşa avê ber bi çav ve baş dibe, derdora wê jî baş dibe. Avên me yên bin erd jî baş dibin. Ji xwe em niha nikarin bêjin ava bin erd çiqasî baş bûye baş nebûye. Ev ê di demê pêş de bi me re xuyayî bê. Ava bin erd û ser erd ji xwe em ê werin vê mijara gelekî giring. Lê li gorî tu jî bi xwe girêdayî vê deverê tu bi xwe ji bajarê Tirbespiyê û te gelek cara jî te wek rêveberek yan em bêjin hevserokek di milê avê de te riya xwe bi vê deverê xistî bi taybet mizgeftê. Salan derbasbûyî çawa bû? Bi taybet em mînakekê herî kurt mizgeft çawa bû? Min got, min got salên berê yanî hetanî havîna îsal jî belkî meha diha û berî wê jî piştî wê jî em hatiban ava mizgeftê gelekî kêm bû. Yanî xuyayî bû berbiçav carna em dihatin hem ev milê mizgeftê din hem jî milê din ku milê gundê Otilcewan e em dihatin jî me digot yanî av nemaye me ji xwe min digot ew av nemaye yanî ji binî av nemabû. Lê niha em hatin, dedî dema ku em hatin jî min ji we re got, min got piçekî av baş bûye yanî piçekî hatiye bilindkirin. Êdî însan dizane bêhna însan lê fereh dibe. Cihekî ku av lê hebe û zêde dibe bêhna însan lê fereh dibe. Yanî di vir de bandora wê xuyayî ye, rewşa avê ya ku hayî, barana ku hatî bandor kiriye. Yanî ne tenê li mizgeftê lê seranserî em bêjin bendavê me yê ku heyî jî yek ji wan bendava me yê Sefan bû em dikarin piştre jî behsa wê bikin. Li gorî salên derbasbûyî baran Kêm bû bi rastî li gor rêjeya ana û salên derbasbûyî gelekî kêm bû yanî ferq û cudahîk pir hebû. Lê di salê derbasbûyî de, di salê borî de we çiqasî zehmetî dikişandin bi taybet di milê avê de? Ji xwe salên borî bi taybet havîna ku par bi ser me de borî, havîna ku borî rastî zehmet bû. Bi taybet li hemî bajarên me ne tenê em bêjin bajarek yan jî du bajar, li hemî bajarên me me pirsgirêkên avê yê cidî jî jiyan kirin. Di nav de jî bajarên me yê mezin mînaka Qamişlo. Ji xwe Hesekê ew rewşekî cuda ye em dikarin pişt re behsayê bikin. Lê mînaka Qamişlo, Dêrikê ev bajarên me yê ku heyîn me pirsgirêkên avê gelek jiyan kirin. Ji ber çi? Ji ber em bêjin hişksalî bû. Salekî ku bi cefaf derbas bû, salekî ku êdî baran nebû, av nebû. Di hemî mila de bandora xwe kir, ne tenê milê avê de lê di milê avê de bandorekî gelekî mezin kir. Ji ber di demê havînê de însan pir avê bi kar tîne hem ji bo em bêjin meseleyên şiştinê, meseleyên em bêjin paqijkirina malê, meseleyên ji bo ku em bêjin mukeyfên xwe yê avê pê dixin. Dinya jî germ bû, pileyên germahiyê jî gelekî bilind bûn. Ji ber wê me gelek pirsgirêk jiyan kirin. Gelek bîrên me yê avê ku me av jê dikişand ji bo ku em bidin xelkê jî gelek ji wan zuha bûn. Gelek ji wan êdî em mecbûr bûn zêdetirî mitroyên ku me kolayîn em zêdetir bikolin ji bo ku em bigihin avê ji ber ava bin erd gelekî kêm bûbû, gelek bandorên xwe kiribûn. Pêve girêdayî ji xwe niha em wekî jêderên ava ser erd em tenê ji ava seda sefan em avê digirin em li xelkê belav dikin. Ew jî dê dê pênc bajarê me yê serekeyê di herêma Cezîrê de ku ji Dêrikê dest pê dike heta Qamişlo ava wê sedê bi xwe jî gelekî kêm bûbû. Yanî me ji xwe re digot û li gorî tiştê ku ji me re dihatî gotin û li gorî ku tiştê me dîtî eger barana îsal bi vî rengî nehatiba û baran êdî nehatiba ava seda sefan dibe ku salekê terî me kiriba yan jî dibe sal û nîvekê terî me kiriba. Ji ber musteweya ava wê jî gelekî kêm bûbû, di vir de gelek pirsgirêkên me derdiketin. Em mecbûr bûn gelek cara em em bi erebî jê re dibêjin em munawerata bikin ji bo ku em karîbin ava xwe bihêlin. Ji ber ew av mexzûnekî îhtiyatî bû ji bo me jî ji bo gel jî yanî eger me ew jî bi temamî xerc kiriba em me nikarîbû em êdî dewam bikin. Ji xwe ava me yê bin erd jî gelek bandor lê bûbû. Min got gelek bîrê me zuha bûbûn, gelek bîrê me bi hewceyî kolana zêdetir bûn û gelek deverên me jî ji ber zuhabûna bîra û ji ber kêmbûna avê kalîteya avê bi xwe jî hatibû guhertin. Yanî gelek cih ku av êdî dihat vexwarin piştî ku kêm bûbû û zuha bûbûn êdî kalîteya wê newîya wê hatibû guhertin ku êdî ne baş bû ji bo vexwarinê jî were bikaranîn. Tenê Rojavayê Kurdistanê tenê sedek bendavek ew jî bendava Sefan. Ne ku tenê ew heye niha bendavê me hene lê bendava ku em avê jê digirin halê hazir ya sefan e. Ji xwe projeyên me hebûn ku em gelek projaya çêbikin lê mesrefa zêde jê re lazim e, alîkarî jê re lazim e. Ji bo ku em karîbin ji bendavên xwe yê din jî yan jî ava xwe yê ser erdê din jî em sûd bigirin. Wek kîjan bendava Rêzdar Bîvan? Mizgeftê yek ji wan e ku em karin sûd jê bigirin yan jî Ya Çilaxa heye ku em karin sûd jê bigirin ji bo bajarê Çilaxa û derdora wê, mizgeft ji bo bajarê Tirbespiyê û derdora wê. Lê ev projeyên demdirêj in ku em em dikarin li ser kar bikin yan jî kesên ku peywendîdar bin karin piştre li serê kar bikin. Bêtir gelek bendavê we hene û gelek cihê wê avê hene masî lê ne. Wê ewana cuda bin, wê ji ê din cudatir bin, wê hinek ê vexwarinê bin û him jî hinek jê jî Niha di vir de ji xwe di her deverê de dema ku av kom dibe yanî Em bêjin tiştên nav avê de masî bin çi bin derdikevin. Lê di vir de rê û rêbazên me hene paqijkirina avê ye piştî wê em bêjin teqîm tê kirin û piştî wê ji bo xelkê tê belavkirin. Em werin pirsa herî giring ev barana vê dawiyê hat li Rojavayê Kurdistanê çiqasî bandor kir li ava bin erd û ser erd? Ji xwe barana hatî bandorekî pir mezin yê bikê. Em niha nikarin bêjin em bêjin rêjeya wê bandorkirinê çiqas e yan jî çiqasî bandor kiriye ji ber hîna baran berdewam e û hîna jî tê. Lê di demên pêş de yê bi me re xuyayî bê. Lê li ber çav hinek bîrên me musteweya wan zêde bûye. Me got hinek sedên me heyîn seda sefan yek jê bû ku musteweya wê zêde bûye. Em ê bêjin ku dibe ku îsal em pirsgirêkên avê dijwarî wekî sala par em jiyan nekin. Lê pirsgirêkên avê ne tenê ji bo hişksaliyê bûn jî, ne tenê ji bo em bêjin cefafa heyî bûn jî zêde zêde xerc kirin. Em di dawiyê de dikarin ji bo gelê xwe jî vê diyar bikin û pirsgirêkên me yê din yê teknîkî hebûn, meseleyên kehrebê bûn, meseleyên din bûn. Wan jî bandora xwe gelekî li ser rewşa avê û nedihişt ku av bi temamî yan jî bi rehetî bigihê her kesî. Lê ava ku hatî jî em dikarin bêjin ku wê pirsgirêkê me heyanî astekê jî çareser bike. Rêzdar Bêrîvan te di nava axaftinê xwe de te behsa tiştekî pir girîng kir, ew jî aloziya ku li deverê me derket, deverên Rojavayê Kurdistanê bi taybet sala derbasbûyî alozîk avê, ezmak avê li bajarê Qamişlo derket. Ewaya jî girêdana wê bi nehatina baranê bû li gorî nerîna te. Niha di bajarê Qamişlo de pirsgirêka ku par derketî yek ji em bêjin esbabê wê yan jî yek ji sedemên wê ew bû ku kêmbûna ava bin erd bû. Gelek bîrên me ji xidmetê derketibûn ji ber ava bin erd gelekî kêm bûbû. Bîrên me zuha bûbûn. Ji ber wê ya pirsgirêk derketin. Ya herî zêde ew jî bû pirsgirêkên kehrebê derketin. Ji xwe wê demê şerê bendavê hebû. Pirsgirêkên kehrebê gelek derketin. Em rastî gelek pirsgirêkan hatin. Û ya herî zêde jî ku ew bû hejmara gelê Qamişlo li gorî. Salên berî wê zêdetir bûbû, ji xwe me dît gelek koçber hatibûn, ji her deverî koçber hatibûn. Li şûna malekî di Qamişlo de 10 mal hatibûn avakirin, bînayet hatibûn avakirin. Hejmara xelkê jî zêde bûbû û pê ve girêdayî xerckirina xelkê ya bê ser û ber ji avê re hebû. Yanî me didît li taxekê av nebû, di malekê de av nebû, mala cîraneyê av hebû, xertûma wî destê wî de bû, şara pê dişiştên, seyarê xwe pê dişiştên. Yanî ew berpirsyartiya xelkê jî nebû. Ji ber wê ya hişt ku em rastî gelek pirsgirêkê werin, pirsgirêkek dijwar jî me jiyan kir. Belkî ne tenê mehek, ne du meh, ne sê meh jî dewam kir. Heyanî ku havîn jî xelas bû, heyanî beriya du meh sê meha jî hîna em di nav vê pirsgirêkê de bûn. Ji xwe me got pirsgirêkê ev bûn. Lê û gelek em bêjin xetên avê yan jî şebekeya avê ya bin erd ya bajarê Qamişlo bi xwe jî rastî gelek zerara hatibûn ji ber şebekeyekî kevn bû. Ji bi salana nehatibû temîrkirin, bi salana nehatibû nûkirin. Ji ber wê em rastî gelek pirsgirêka hatin û şebekeyekî ku êdî av tê re derbas bê em di cem me de di mijara navê de du newê şebekeya hene em dikarin wê jî diyar bikin. Şebekeya heleqê heye ku didê taxek taxekî ew diyar e didê ku derê. Şebekeya enkebûtî heye ku tu avê berdidê û diçê. Niha ya heleqî baştir e lê ema bajarê Qamişlo şebekeya enkebûtî bû. Av dihat berdan diçû ji ber Torên avê ye ku pirsgirêk tê de çêbûbûn ji ber xerckirina avê ya bê ser û ber ji aliyê xelkê ve, ji ber neberpirsyartiya xelkê û ji ber pirsgirêkên me cuda ku hişksalî çêbûbû, kehrebe nebû. Ev bandorê xwe hemî jî li wê aloziyê kirin, hemî ku hiştin aloziyekî mezin di nav bajarê Qamişlo de derkeve. Car carane gelê me yî taybet nava bajar e û gelê me yî cotkar dibêjin mero du bîra sê bîra li kêlek hev Mero bikol mero çêke bandorê li a din dike gelo ev axaftin rast e ya na? Niha rast e bandora wê heye ji ber tu avê ji cihekî dikişînê dema ku tu bîrek dîl cemê bikolê bandora xwe bike dema ku tu bîrek dîl kêleka wê bikolê bandora xwe bike. Niha eger we dîtibê jî ez nizanim hûn çûne me heta em ê hilêliyê wan bîrê me her yekî li cihekî li gorî em bêjin em zanîbin yê çawa av ji wê re kişandin yê fêdeya xwe bike. Niha gelek cara xelk tên Taybet niha li Qamişlo em dikarin bêjin li bajarê me dî jî di nav bajara de yani di nav bajar bi xwe de bîrên me avê hene ku em avê jê dikişînin em didin xelkê. Gelek kes tên dibe bîrekê li vir bid min ê ez nikarim bidim te yê bandorê li bîra min ê ku ez didim xelkê yê bikê. Yan jî di vir de rê û rêbazên me hene ku em êdî muwafeqeyê bîra didin li ku derê em dikarin bidin li ku derê em nikarin bidin rê û rêbazê wê jî hene û qanûnê wê jî hene li gorî çi em dikarin bîra bidin yan jî ruxseta bîrê bidin ku tu bikolî. Bernama me gelek cotkar jî dişopînin û lê guhdar jî dikin. Ez dixwazim ez behsa vê bikim Rêzdar Bêrîvan. Dibêjin kanî gelo rastiya wê heye ya na? Dibêjin ev kanî li vê de yî ez ê bîra xwe li vir çêkim. Eva ya rastiya wê heye ya na? Niha dibe ku rastiya wê hebe ji ber av li wir cihê avê heye. Lê pê ve girêdayî erda me herêmê giştî, devera me herêmê bi giştî Ji yanî ji em bêjin ku kalîteya avê ne cuda be av li her deverê derdikeve ji ber têr û tije ye ji avê lê di hin devera de kalîteyên avê diguherin. Ji ber wê em em dibêjin belkî ne li her deverî were kolandin yan jî li ber kaniyê tu bikolê dibe ku tu bandorê li wê derê jî bikî. Ji ber wê yanî ha gelek cotkar ji ava mizgeftê bi xwe jî dikişînin. Yanî gelekî wê jî wê jî ew dikin. Fe di vir de jî yanî geleka dikirin û gelek ji van tişta jî Ez dikarim bêjim venagerin tiştê xwe yê elmî yanî dema ku bav û kalên me dîtine di demê berê de çawa kirine av ji kur kişandine fêde ji kur dikirine li ser melûmatê xwe yê berê vedigerin û bîrê xwe dikolin û karê xwe didin meşandin erdê xwe av didin. Belê. Yanî eva mijara kaniyê eva ya heyî di nav civakê de. Di nav civakê de heye. Civak dibêje ji ber wan tecrûbe jiyan kirine mane di berê de di demê me berê de ev qasê teknîk ne pêşketî bû. Ew qasê tişt ne pêşketî bûn, li gorî tecrûbeyê xwe wan kiriye. Carna jê rastî hev jî bîrekê datîne. Erê rast e. Ev li gorî tecrûbeyê wan e. Ji ber me got di demê berê de teknîka zêde nebû, tiştê ku zêde nebûn bêje te li vir av heye yan jî li vir av tê vexwarin yan jî li vir nayê vexwarin. Wan li gorî tecrûbeyê xwe kiriye û fêde jê kirine û jiyana xwe domandine. Rêzdar Bêrîvan bêtir sûdê hûn ji kîja avê digirin ava bin erd ya a ser erd? Niha di herêma me de rastî em bêhtirî xwe sûdê ji ava bin erd digirin. Ji ber bi temamî bajarê me. Em bîrê me yê avê hene, miheteyê me yê avê hene, em sûdê jê digirin. Lê tenê jêderekî ava ser erd heye, me berê di axaftinê xwe de gotibû ku em sûdê di jê digirin, ew jî bendava Sefan e. Ku li bajarê Dêrikê dikeve, di wir de em avê didin pênc bajarê xwe yê sereke, Dêrik, Girkêlegê, Çiraxa, Tirbespî û heyanî Qamişlo jî tê. Ev in jêderê avê ku em jê avê digirin û em belavî xelkê dikin yan jî belavî gelê xwe dikin. Di nav gunda de jî ji xwe bîrên me avê yê ku wekî wekî sazî girêdayî saziyên me avê hene û pê ve jî bîrên milet bi xwe jî hene ku sûdê jê digirin û ava xwe jê dikişînin. Yani em dikarin bêjin bi temamî em bêhtirî xwe em avê sûdê ji ava bin erd digirin ya ava bin erd em sûdê jê digirin. Û li gorî salên derbasbûyî, salên borî ji xwe berî wê jî me pirsek kir, eynî nêzîkî wê bû. Lê me qala ana bin erd û ser erd kir, salên derbasbûyî we çawa çareser dikir ev mijara hanî? Yanî zuhabûn çê nebûbû, ne bi qasî havîna ku borî bû. Yanî heyanî havîna berî vê jî rewşa avê baş bû. Pirsgirêkên me yê cuda cuda derneketibûn. Lê ji ber hişksaliya zêde ku du sala bêhtir jî ji xwe gel jî dizanê, kesên hame dişopînê jî dizanê. Du sala me bê baran jiyan kir. Yanî barana dihat jî gelekî kêm bû. Ji ber wê ya em ketin salekî de havîna borî êdî di wir de krîz derket. Di her milî de krîz derket û di nav de jî krîza avê derket. Ji ber hişksaliya ku çêbûyî û bandora xwe gelekî li avê kir. Ji ber wê ya jî me salekî dijwar derbas kir. Em bi hêvî ne ku îsal newlo be. Yanî gelê me jî hinekî bi me re alîkar be û ava hatî jî êdî têra me bike. Karîbe vê windayî windabûna ku di bin erdê de çêbûye di milê avê de û di milê ava bin erd de karîbe karîbe ku heyanî astekê xwe gihandbîye de û çareser jî kiribê ev barana ku hatî. Li miqatebûna li avê divê çawa be? Ha, di vir de em ê biçekî em bêhnekê bistînin em ji gelê xwe re bêjin. Niha miqatebûna avê em hemî jî berpirsyar in, ne tenê saziya avê û ne tenê kesên ku av ji wan re pêwîst e. Rastî jî em gelek cara dibe ku em bi acizî jî diaxivîn di nava xaftinê xwe de yan jî kesên ku dihatin cem em bi acizî jî diaxivîn. Lê ji ber rastî jî me bi çavê xwe didîtin. Yanî li cihekî av nebû, li taxekî av nebû ji ber me got me berî niha jî got pirsgirêkên me cuda hebûn, tiştên me cuda hebûn. Pêve girêdayî gelê me jî bi me re nealîkar bû. Yanî te didît xertûma xwe vedikir û nedigirt. Yan jî ava xwe berdida û nedigirt. Dikir xizanaya xwe yê malê de û nedigirt. Heyanî got bi ser ve diçû şara giştî pê dihat şuştinê wî nedigirt. Yanî Jê re ne xem bû eger ava cîranê wî hebe yan jî derdora wî hebe yan jî ava li kêleka wî hebe. Ji ber vê ya gelek pirsgirêkê me derdiketin û me got ji ber şebekeyên avê hemî girêdayî hev in dibe ku cihek dikişînê nahêle ku bigihê cihê din. Di wê de gelek pirsgirêk derketin. Dibe ku gelek cara şerê cîrana û cîrana jî derketibe. Vê digot tu nahêle ava min were, vê digot tu nahêle ava min were. Vê digot tu dînemoyê xwe dihêle, te dînemoyê heramî hiştiye, tu nahêle av bigihêje cihê min. Rastî jî wilo bû yanî pirsgirêkên me bi vî rengî bûn. Her çiqas me dabîtaya xwe derdixist, her me çiqasî hevalên xwe derdixistin ji bo ku em karîbin li ser bisekinin. Lê ama dîsê jî gelê me ne di wê baweriyê de bû. Me digot qurban heyran av lê miqate bin kehrebe zêde ji me re nayê yan jî ava me kêm bûye em nikarin wekî salê berê bidin digot kehrebe nayê em welda bişuxilînin. Mesele ne ku em welda bişuxilînin yan jî em taqeya şemsî deynin ji ber ev kehrebeyekî gelekî mezin dixwaze û çiqas jî bê Yan molida û ava yanî em kehreba ku em li ser ava ku em li ser molid bişuxilînin yan jî ku em li ser kehrebê bişuxilînin ne wek hev bû. Yan jî digot ma çawa av nîne hûn dibêjin em avê nadin xelkê. Pirsgirêkek heye ma hişksaliyek hebû, cefavek hebû ji ber wê ya gelek pirsgirêkê me derketin. Ji bo vê ya gerek êdî gelê me ne bi vê nêrînê lê binêrê. Av heye gerek em lê miqate bin ji ber êdî şerê cîhanê şerê avê bê. Yanî li ber çava êdî şerê cîhanê niha tu dibînî kî şerê hev dike ji ber avê şer hev dikin yanî. Çi mînakê ji bo niha em bêjin li herêma me yanî berî ku ew bibe seda Furatê çiqasî avayê kêm bûbû ji ber ji milê din ve dihat girtin ji milê Tirkiyê wan ve dihat girtin nedihiştin ku bihara Sûriyê weriyê de. Milê Dijla belkî projeyekî me hebû ku em karîbin jê fêde bikin lê ji ber meseleyên siyaseta ji ber meseleyên dewleta hebûn Me me nikarîbû zû bi zû em dest bi wê projeyê bikin. Ji ber wê ya ji ber şerê avê çêbê her kesî êdî avê ji xwe re dixwaze. Ma barana ku hatî hişksalî ne tenê li herêma me tenê bû. Li seranserî Rojhilata Navîn bû û dewletên yanî dewletên ku girêdayî derdora me jî bûn li wir jî hişksalî hebû. Ji ber wê ya gerek em bi xwe lê miqate bin. Ava di nav destê me de em lê miqate bin. Tenê ji bo tiştê xwe yî baş em bi kar bînin, tenê ji bo pêwistiyên xwe em bi kar bînin. Belê. Dengê te çû gelek temaşevana û him jî. Nas kirin bê mijara avê çawayî û çawa çareser dibe û bêtir çawa li avê jî miqate bin. Av gelekî giring yanî av tiştekî serekeyî di jiyana mirova de. Di jiyana rojane de jî bi rastî û him jî li miqatebûnek divê hebe bi taybet cîran û cîran te behsa mijarek pir giring kir. Lê bêtir kîja bara Lê bêtir kîja bajar rastî metirsiya avê hatin? Niha rastî pirsgirêka ku me jiyan kirî û metirsiya avê ya ku hebû bajarê Qamişlo bû. Ji ber bajarekî mezin bû, koçber gelek lê hebûn û torê me yên avê gelekî rastî zerarê hatibûn û xerckirina di wir de zêde bû. Ez nabêjim te bajarên me yê dî jî nebûn, pirsgirêk nebûn lê ne bi qasî pirsgirêka ku di bajarê Qamişlo de derketî. Ji ber aloziya ku dûr de derketî rastî ez bi xwe jî di nav de bûm. Me demekê şopan jî bi saziya avê ya bajarê Qamişlo re gelekî zixt hebû, gelekî xelkên bajarê bi xwe jî rastî jî ne alîkar bûn. Bi me re ne alîkar bûn ku em bêjin pirsgirêka me ya avê çi ye bi me re alîkar bin. Temam em dizanin însan bi hacetî avê ye, dema havînê bû av gelekî pêwîst e ku hebe, av gelekî pêwîst e ku peyde bibe lê xelk bi xwe jî bi me re ne alîkar bûn. Bajarên me di derdiketin yanî di rêya Sehrîcan re di rêya awe re me derbas kirin lê ji ber Qamişlo mezin bû Sehrîcan jî êdî nikarîbû textiye bike û wê pirsgirêkê derbas bike. Bi taybet ez ê mînakekê bînim me jî dît û me jî şopand weke taxa Hilêliyê. Rast e. Li kolanekê av hebû li kolanekê tune bû ca ji bona wê jî bêtir gel radibû digotin Rast e çima ji ber tune. min got hinek torê avê bûn hinek bilindbûn û nizmbûna wê deverê jî bû. Lê me hewl da ku çiqasî jî em em wê pirsgirêkê çareser bikin. Ji xwe pê ve pêre pêre gelek proje jî hatin çêkirin ji bo ku ev pirsgirêka avê ya di wan taxa de jî were çareserkirin. Ez bawer im bi xwe jî wekî ragihandin we gelek cara şopand û di nav de jî niha li miheteya Hilêliyê ku miheteya sereke ye di bajarê Qamişlo de didê nêzî 75 heta 80 sedî bîrê avê hatin kolandin. 12 bîrên Din lê zêde bûn, li kêleka 52 bîr, 53 bîrên heye, 12 bîrê din jî zêde bûn û pêve girêdayî li milê şerqê Qamişlo yan ji rojhilatê Qamişlo heşt bîrê were kolandin ji bo ku ew jî bibin palpişt ji bo heteya Ewêce ya ku milê rojhilatê bajarê Qamişlo bi av dike. Belê. Avaya tenê li bajarê Qamişlo wekî din bajarên din bi taybet lê av gelekî pir e weke ji Tirbespiyê digire heta digê milê Dêrikê. Ewana rastî zirara nehatin yanî pirsgirêkê li wir tune bû. Di vir de pirsgirêk derketin ez nabêjim te bîrê wan jî zuha bûn, bîrê wan jî rastî zuhabûnê hatin lê ne wekî bajarê Qamişlo. Çima ji ber min got destpêka axaftinê xwe de jî min got hinekî bandora tûrên avê heye. Niha di bajarê Tirbespiyê de li bajarê me din heleqiye tax tax her bîrek jê re hatiye diyarkirin ev diçê vir ev diçê vir lê ama Qamişlo enkebûtî bû jê re dibêjin av derbas bû belav dibû yanî Ji bo wê ez nabêjim te pirsgirêk li wir jî çênebûn lê ne bi qasî pirsgirêka ku li Qamişlo derketî. Lê niha em bi hêvî ne îsal piçekî rewş baştir bibe em karîbin bêhtir projeyên xwe yê ku heyîn jî em çê bikin û em yanî tiştê li cem xwe jî em çareser bikin tiştê ku dikeve ser milê me de jî û tiştê zêdebûna avê û bilindbûna ava bin erd û ew jî bandora xwe bike em karîbin hinekî pirsgirêkê xwe çareser bikin. Ava ser erd. Gava ev baran tê bi taybet ava ser erd kom dibe. Hûn çawa karin zelal bikin, hûn bikin avek paqij, avek vexwarinê? Niha ava ser erd min got em tenê sûdê ji ya sifan digirin. Ji xwe di wir de av du mihetê me li wir hene. Mihetek jê re dibêjin miheteya ku ji av ji sedê derbasî wir dibe. Ew li wir derbasî miheteyan dike ku li xana serê li wir derbas dike. Di wir de jî di rêya mexberê de, di rêya kîmyar de ew av tê paqijkirin, tê teqîmkirin. Û di xeta re tê derbaskirin heyanî ku dike heta bajarê Qamişlo jî ji xwe li bajarê Qamişlo jî teqîm jê re tê kirin û wekî din yanî bi temamî em avê teqîm dikin lê ez bêjim te golekî avê li cihekî çêbûye em rabin jê bigirin na tenê jêdera me yê sefan heye em jê ava ser erd digirin wekî din dibe ku carna kalîteya me yê avê diguherin em di wir de teqîm dikin û ava ji xwe ku em didin jî her tim em teqîm dikin paqij dikin û em didin. Ez ê vê pirsê bikim. Ava kîja bajarî xweş e bêtir û kîja bajar bêtir ava wê ya pir e? Niha ava kîja bajarî xweş e? Belkî min di destpêkê de jî got, herêma me bi giştî avayê pir xweş e. Yanî avekî pir xweş e, pir paqij e û ji bo vexwarinê gelekî baş e. Bajarê herî zêde avayê heyî rastî em nikarin temî bikin ji ber hemî jî teqrîben wek hev in. Lê. Em karin bêjin herêma me yanî ji Qamişlo vir de ava baş tê yanî û ji wir de ji ber hewdên avê ne. Ê niha hewdê ku ji Til Helefê dest pê dikê heyanî Amûdê digihê Hilêliya bajarê Qamişlo ew hewdekî avê ye û ji wir û pê de hewdekî dîn e. Lê bi temamî yanî herêma me bi giştî avayê paqij e, xweş e û ji bo vexwarinê gelekî baş e. Yanî ji herêmê din yê ku heyîn mesela milê Til Hemîs, Til Birak û wan lê na ev herêma me avayê xweştir e, paqijtir e jî. Carna jê wilo ava tehl jî heye. Ava şor. Rast e. Taybet bêtir cotkar wê bi kar tînin. Rast e. Awaya çawa ye û çima tehl dibî? Yanî kaniya wê wilo ya Niha çirê zar? ji xwe gelek newên avê hene. Ava şor heye, ava tehl heye, ava şêrîn heye. Niha bajarê Qam bajar ez ê mînaka vê bidim. Bajarê Hesekê çima em nikarin avê ji nava bajêrê bi xwe bibin? Ji ber di hundirê bajarê Hesekê de heta nêzî 55 kîlometre ti derdikeve jî ava yê şor e. Ji bo vexwarinê nayê bikaranîn. Çareserkirina ava şor jî nabe. Ji ber tu nikarî çareser bikî. Ê ji bo vexwarinê nabe. Ava tehl jî eynî mesele ji bo vexwarinê nabe û gelek caran av eger kalîteya wê ne baş be em dikar em dibêjin ji bo zîraetê jî nabe. Ji ber ne ji bo vexwarinê ne ji bo zîraetê nabe gelek av heye û av dema ku tê tehlîlkirin tê xuyakirin. Eger ji bo vexwarinê jî çêdibe gelek av heye ji bo vexwarinê jî çênabe lê ji bo zîraetê çêdibe. Di bajarê Qamişlo bi xwe de jî ev yanî ev mînak hene. Niha ez karim mînakekê bêjim. Di stadyoma 12 Adarê de du bîr hatine kolan. Di wir de her du bîr kibrîtî derketine. Ji bo vexwarinê nayên bikaranîn. Evaya çi tehda wê heye bîra kibrîtî? Bîra kibrîtî ji bo vexwarinê nayê bikaranîn. Êdî nexweşîna bi însan re derdixe. Ji bo vexwarinê qet nayê bikaranîn. Tenê em dibêjin wan min dikarin pêxin derdora xwe pê av bidin. Ji bo wê ya di bajarê Qamişlo de li milê siyahî milê ev bêjin mezerê kildana wan hebûn. Pirsgirêka avê hebû. Xwestin bîrekê li ew hedîqeya arî bikolin. Ez van mînaka dibêjim ji bo verê çav bin. Lê piştî ku me hevalên xwe jeolojî dîtin ji piştî tehlîlên mexberê li wir jî çênedibû ku av bîr were kolan. Ji ber ew jî girêdayî hewdê nêzîkî stadyoma 12 Adarê bû bîra ava wir jî kibrîtî bû av nayê vexwarin. Yanî di vir de kalîteyên avê newê avê tê guhertin. Te behsa guhertina avê kir. Me behsa ava şor û tehl jî kir. Lê ez werim bajarê Hesekê. Te nava axaftinê xwe te got bajarê Hesekê. Bajarê Hesekê ana av gelekî lê kêmê û ev çend sal piştî ku serê kanî hat dagirkirin û piştî ku çeta destê xwe danî li ser ava Elok, li ser miheteya Elok, av gelekî li bajarê Hesekê kêm bû. Him jî li gorî nerîna te bajarekî wek bajarê Hesekê divê çareseriya wê çawa be? Ji niha ji bo bajarê Hesekê em dema ku behsê dikin em wilo bêhnekê dikişînin ji ber rastî jî heft sal bajarekî mezin jî bajarekî mezin milyon û nîvek insan heft sal bê ava vexwarinê gelekî zehmet e. Ji xwe di vir de di aliyê rêveberiya xweser de gelek gav hatin avêtin ji bo ku çareserkirina vê avê. Lê mixabin her timî jî em kêm diman. Yanî ava xeta Firatê bi ku me ji bajarê Dêrezorê kişand heyanî Hesekê. Lê dûr de jî gelek pirsgirêkê we hebûn. Her tim teedî li ser xetê hat kirin. Her tim av nedihat berdan. Her tim meseleyên kehrebê bûn. Her tim yanî car carna dihat car carna sekinî. Derdora bajarê Hesekê hinek bîr hatin kolandin. Baş bûn ji bo vexwarinê. Proje hatin çêkirin lê dîse jî têrê nake ji ber bajar nikare li ser bîra bimîne bajar nikare li ser hela wê çi be rêzdar bêrîvan ji ber gelek çareseriya wê em her dibêjin çareseriya wê ew miheteya elok bûya ku hatibû çêkirin ji bo xelkê Hesekê lê mixabin di wir de av wekî çeka şer hat kar hat bikaranîn û li hember gelê sivîl ev ev mijar hat bikaranîn her tim me jî dixwest di nava axaftinê xwe de di nava Civînê gome li dar dixistin di nava têkiliyê me bi rêxistinên navnetewî de bi rêxistinên navdewletî de ku dihatin têkiliya em her tim digot me digot elok ji nav şer derxin. Bila elok nebe mijarekî siyasî, bila elok nebe mijarekî leşgerî ku li hember gel tê bikaranîn. Lê mixabin wilo dihat bikaranîn û dîsa jî çareseriya bajarê Hesekê heyanî astekê bi vegera ava elok e û bi dana ava elok ji bo bajarê Hesekê. Hûn wek di nava rêveberiya avê de bi taybet li devera Rojavayê Kurdistanê we çiqasî hewldan kir ji bo hûn vê pirsgirêkê çareser bikin? Niha rastî ji bona mijara elok me gelekî hewldan kirine û heyanî niha jî hewldanên me hene. Ji xwe piştî ev meseleyên entegrasyonê çêdibin piştî ku Waliyê Hesekê hatiye diyarkirin bi birêz Nûredîn re bi hevalên me yê heyî re bi rêxistên navdewletî re gelek civînê me çêdibin ku em karibin elok êdî dîse bikin xizmetê de û em elok careke dî bidin ji bo xelkê bajarê Hesekê. Ji bo wê jî niha di nava nîqaşê de di nava kar de ku êdî em em hêdî hêdî em karibin derbasî elok jî bibin û em elok carek dî vegerîn. Rêzdar Bêrîvan em werin em behsa projeyê we bikin, projê avê çi ne, saziya avê? Niha ji xwe di sala îsal de projeyên me hene yek jê bîrê werin kolandin li seranserî herêma me nêzî deh bîra zêdetir. Ya din jî projeyên nûkirina xetên avê ne, projeyên çareserkirina xetên avê ne û pê ve girêdayî gelek projeyên ku hatine diyarkirin ji aliyê saziyên avê yên di herêmê de û yê werin çêkirin ji xwe wekî mîzanî jî piraniya xwe timî li ser projeyên avê û pirsgirêkên avê tê sekinandin ji bo ku ev pirsgirêk werin çareserkirin û werin diyarkirin. Belê. Te behsa proja kir bi awayekî kurt bêtir wê kîjan bajar bin? Niha ji xwe projeyên bajarê Qamişlo berdewam in. Kolandina bîra û wekî din jî bajar bi bajar yanî li hemî bajaran proje hatine diyarkirin. Li gorî haceta wî bajarî û li gorî pêdiviyên wî bajarî ji projeyan re. Yanî hinek bajar yê bîr lê werin kolan, hinek bajar nûkirina xetên avê ne, hinek bajar kişandina xetên avê yên yê nû ne, hinek bajar temîrkirina wan xetan e. Li gorî hewceteyên wan bajara ev projeyê werin çêkirin. Bajarê Amûdê û bajarê Dirbêsiyê me gelekî behsa wan nekir. Me behsa Hesekê kir û bêtir me bal kişand ser bajarê Qamişlo ji ber bêtir rastî gelek aloziyê hatibû sala derbasbûyî ew jî aloziya avê bû û me behsa milê Tirbespiyê heta milê Dêrga Hemko kir. Em werin em behsa du bajara bikin ew jî bajarê Amûdê û bajarê Dirbêsiyê. Te berî min got. Belê. Rewşa avê li wê de çawa ye? Niha ji xwe rewşa avê li wir em dikarin bêjin car carna baş e û car carna rastî aloziya tê. Wir ve jî gelekî bi meseleyên kehrebê ve girêdayî ye. Ji xwe em karin vê dema dawî bêjin Amûdê di nav gelek aloziyê de bû. Ji ber kehrebe ji binî nebû. Kehrebeya ku ji sedê jî ji me re dihat qet heta niha heta vê saeta ku em diaxivin jî kehrebe nîne. Îtîmada me li ser molda bû. Di wir de gelek pirsgirêkên avê derketin û ew jî wekî bajarên din yanî bi hişksaliyê bi cefafa ku hey bandor bûn. Lê projeyên li wan jî hatin meşandin hem ji aliyê Rêveberiya Xweser ve û hem jî ji aliyê rêxistinên navdewletî ve ku li gelek gundên Amûdê taqeya şemsê hat danîn, li gelek gundên Amûdê molê dihatin qedimandin, li gelek gundên Amûdê em bêjin îade tehîla bîrê hat kirin yanî bîr ji nû ve hat nûkirin di aliyê hemî tiştê xwe ve. Û li bajarê Dirbêsiyê jî hêdî hêdî me dest pê kiriye ku em êdî berê rêxistinên navdewletî bidin wir jî, berê rêxistinên ku bi karê avê re mijûl dibin em bidin wir jî, em karibin li wir jî projeyên xwe yê avê bimeşînin. Lê ew jî wekî hemî deverên din bi hişksaliyê, bi kêmbûna ava bin erd bandor bûn. Rêzdar gelek komele jî hene, komele, cemiyatê girêdayî avê, gelek rêxistinê avê hene. Tensîqa we û wan çawa ye? Niha di rêya Saziyên ku bi karê avê re mijûl dibin û rêxistinên navdewletî, rêxistinên herêmî ji xwe di herêma me de gelek hene. Tensîqa me bi wan re heyanî astekê baş e. Projeyê ku werin çêkirin ji aliyê wan ve bê her tim di rêya me re ye, bi tensîq bi me re ye. Em cihên xwe diyar dikin, em dibêjin pêwistiya me li vî cî heye, pêwistiya me li vî cî heye, ji vî cihî re ev tişt pêwîst e, ji vî cihî re ev tişt pêwîst e. Ew jî li gorî tiştê di nav destê xwe de, li gorî mûçeyên ku ji wan re tên, Projeyan erê dikin û tensîq bi me re bi saziyên avê yên di nava bajara de ev projeyên me tên meşandin. Yanî em dikarin bêjin tensîqekî baş heye. Gelek cara ji bo meseleyên paqijkirinê, meseleyên klorê wan ji xwe tên ji me re di rêya wan re û em projeyên xwe gelek cara em li ser wan jî didin meşandin. Lê dîse jî em bêjin para herî zêde jî ya Rêveberiya Xweser e ji ber Mûçeyên saleyê ku tên diyarkirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tên diyarkirin, projeyên ku tên diyarkirin ji aliyê Rêveberiya Xweser ve tên diyarkirin. Lê ew jî bi me re alîkar in, em keda wan jî winda nekin, ew jî bi me re alîkar in û rêxistin tensîqa me heyanî astekî heye baş e jî û hîna jî berdewam e. Yanî hîna jî di meseleyên avê de, di bi taybetî di meseleyên elok de hîna jî tensîqa me bi wan re berdewam e. Şaredarî, Şaredarî û saziyên avê girêdayî hev in. E rast e. Nêzîkî hev in gelekî jî. Rast e. Çiqasî alîkariya şaredariyê bi wer heye? Taybet di milê avê de û di milê dema pirsgirêkek çêdibe, dema tiştek çêdibe hûn çiqasî nêzîkî hev dibin? Niha ez ê di vir de nuqteyekê diyar bikim. Ji xwe em wekî Rêveberiya Giştî ya Avê em hem girêdayî Yekîtiya Şaredariya bûn hem jî em girêdayî Rêveberiya Xweser Meclisa Tenfîzî bûn. Di nava bajar de saziyê me yê avê yan jî daîreyê me yê avê girêdayî şaredariya bûn. Yanî dûr de şaredarî hem mesrefa wan, hem projeyên wan, hem. Çûn û hatina wan li ser şaredariyan bû. Em bi wan re alîkar bûn, me dişopandin û dema ku pirsgirêkek derket ji xwe em û şaredarî bi hev re alîkar bûn. Tiştên ku em teng diman yan jî me me xwe digihand şaredariya di wî bajarî de yan jî pirsgirêk derketin eger şaredarî teng maba xwe digihandin me me çareser dikirin. Yanî di vir de tensîqekî gelekî baş heye. Ji ber heyanî niha jî ew dewairên avê yan jî saziyên avê yê di hundirê bajarê de girêdayî şaredariya bûn. Lê niha piştî vê demê, piştî meseleyên ku em em bêjin meseleyên entegrasyonê, meseleyên ku guhertin çêdibe, êdî şaredarî û av ji hev qut dibin, hemî her yekê dibe girêdayî desteyekê li gorî sîstema heyî. Car carane ez dixwazim ez behsa vê mijarê bikim. Taybet ana wê havîn were, wê bihar bi dawî bibe, wê havîn were. Em rojên xweş ji gelê xwe dixwazin. Lê bi taybet dema av bê xerckirin pir zêde weke biryar ji aliyê we derdikeve ya ji aliyê şaredariyê ve derdikeve? Niha ji xwe min got di vir de tensîq tê kirin. Li ser asta giştî jî tensîq tê kirin û şaredarî her bajarekî li gorî rewşa bajarê xwe, li gorî tiştê ku bi wan re derbas dibin biryarê xwe derdixin. Lê biryarê avê her tim jî xuyayî ne. Xerckirina zêde nabe. Gerek li her malekê di xezaneyên avê de em bijin fawaşewerê çêkirin. Dabîta me her tim derdikeve, her du tim dişopînê. Xetek te şikestî bê tê yekser xwe bigihîne çaredariyê ji bo çareserkirina wê xetê. Belavkirina avê bê ser û ber nabe. Yanî ev hemî tiştên ku em her tim, her havîn, her roj, her dem em em dubare dikin û em wekî biryar em derdixin. Lê mixabin gelek cara gelê me jî ne alîkar e. Yanî dema alîkarî tune bi avaya ji wer dibe zehmetî ya na? Niha eger alîkariya gel jî bi me re nebe û alîkariya em bêjin derdora me jî bi me re nebe rast e zehmetî derdikevin. Çawa zehmetî derdikevin? Yanî em êdî kur û nakin em nikarin van pirsgirêkan çareser bikin. Em êdî kur û nakin em nikarin li ser bisekinin. Lê dema ku alîkarî hebe gotinek heye dibe destek tenê nikare çemka bide. Di vir de jî yanî di hemî mijara de jî girêdayî hev e. Dema ku alîkarî di cihekî de hebe hem di aliyê madî de be hem di aliyê manewî de be hem çawa be însan dikare karê xwe berdewam bike. Gelek cara yanî pirsgirêkê ku me re derketin zixta ku li ser me çêbû dibe ku em tenê bi hewceyî gotinekî manewî bûn ku moralê me bilind bibe. Behsa wan pirsgirêka bikin lê tenê ez vê pirsgirêkê moralê me bilind bibe em karibin karê xwe berdewam bikin. Yani carna jî însan bi hacetî gotinekî xweş e yan jî spasiyeke ji gelê xwe ye ku karibe karê xwe berdewam bike. Ji bilî vê mijara me behsa wê kir, zehmetiyê we çi ne? Pirsgirêkên din çi ne? Niha rastî me got pirsgirêkê me din xuyayî ne yanî carna jê em bêjin di aliyê madî de derdikevin li gelek devera di aliyê menewî de gelek devera derkevin bi taybet di aliyê menewî de ez bêjim yanî gelek hevalên me timî li ser kar in 24 saeta li ser kar in pirsgirêk derkevin ez ê mînakekî biçûk bêjim ev dema ku mihetaya sefan hatibû avakirin heyanî roja îro Ew me heta nehatibû temîrkirin. Kengî hat avakirin rêza? Yanî ev 15 sal belkî bêhtir jî hatiye avakirin. Yanî ew xeta wê avê ya ku ji Dêrikê dest pê dike heyanî bajarê Qamişlo ji xwe di dema rejîmê de hatibû avakirin. 15 sal em li vir in. Berî me bi gelekî hatibû avakirin. Ji wê demê heyanî roja îro ew xet nehatiye çareserkirin. Me girt ser milê xwe me got îsal em wê xetê çareser bikin ji ber av nagihê xelkê gelek cara pirsgirêk tê de derdikevin. Me xeber da jî tevî ku me xeber da bajarê Qamişlo bi taybet û bajarê me dijî me got ev pirsgirêkiyê derkeve û meseleyên yanî êdî rewşa hewayê bi me re ne alîkar bû erdekî em bêjin erdekî zîraetê bû meseleyên baran dihat berf hat ji xwe îsal maşallah xêr û bereket hebû gelekî jî. Em piçekî dereng man her tim xelkê êrîş kir. Xelkê me êrîş kir, miletê me êrîş kir. Ma hûn nikarin çê bikin, ma ma çi ji we re lazim e heyanî hûn bikevin nav wê erdê de. Rastî jî hevalê me çûn, serê me di wir de man, hevalê me di wir de man. Di demê berfê de me nehişt ku hevalê me yek deqe jî bisekinin. Ji bo ku vê pirsgirêkê yanî em em projeya xwe bi dawî bikin, em avê bigihînin. Ji bo wê mebesta min çi ye? Mebesta min ku Carna jî em hewceyê spasiyekê ne. Tenê gotinekî xweş, spasiyek hebe ji bo ku em karê xwe berdewam bikin ne tenê ji bo tiştekî. Dibe ku meseleyên madî derbas dibin, meseleyên din derbas dibin lê spasiyek gelê ji me re yan jî ji hevalê me re, ji karmendê me yê ser kar re gelekî pêwîst e. Ji wer dibe piştek. Ji wer dibe piştek em em hêza xwe digirin. Em hêz pê digirin. Rêzdar Ana wilo dûr be ji welatê me, dûr be ji devera me heger lehîk pir hat, feyedanek pir hat. Hûn ê çawa çareser bikin? Ji xwe meseleyên lehiya wan rastî em hinekî di nav metirsiyê de bûn ku ev bendavên heyî ji xwe hemî ji girêdayî milê Tirkiyê ne. Eger av ji wir ve werê berdan yê gelek pirsgirêk çêbibin. Mînaka meselen ava Xabûr hebû ya li bajarê Hesekê dema ku ew pirsgirêk çêbû gelek mal ketin bin de. Ji xwe piştî wê. Rê û rêbaz hatin kirin ku xetekî wê vebê werê ber seda Rojavayê Hesekê de yanî di vir de em karin bêjin kêm zêde em ê karîbin çareser bikin lê înşallah em rastî tiştekî wilo nebin û înşallah ku pirsgirêkekî wilo mezin bi me re çênebe ji bo ku em karîbin hinekî rewşa xwe debar bikin. Me jî ev îhtîmal danî pêş ji bo him jî gel jî nas bike ji bo alîkarî bêtir bibe. Ana te behsa mijarekê kir te got Carna jê gel spasiya me bikin evaya tenê ji me re dibe moral. Ji bona wê jî me behsa lehiyê kir, dûr bi ji gelê me, dûr bi ji welatê me. Welatê me bi xwe Rojavayê Kurdistanê pir xweş. Me derbas kir bi xêr û selamet. Ji ber êdî em ber biharê ve diçin. Eger vêca tiştekî cuda çênebe. Welatê me gelekî xweş e, divê em bi hev re lê miqate bin. Rêzdar Bêrîvan Silo, gotina te yê herî dawî çi ye ji bona gel, ji bona temaşevan û guhdaran? Gotina min dawî ji bo gelê me, em li vir in, bi taybet wekî saziyên avê, saziyên ku em xizmetguzariyê dikin. Em ê her tim ji bo xizmeta gelê xwe em ê li ser piya bin. Lê hêviya me ji gelê me ew e jî ku her tim ne tenê em bêjin tiştê berbiçav bibînin. Ji ber pirsgirêkê ku em jiyan dikin, zehmetiyê ku em jî jiyan dikin gelek in. Hîna jî em di nava şer de ne. Hîna jî şerê me xelas nebûye ku em bêjin êdî em dikarin serê sedî sed pirsgirêkê xwe çareser bikin û karê xwe bidin meşandin. Ji bo wê ya piştgiriya gelê me ji bo me pêwîst e. Taybet ev em saziyên ku em xizmetguzariyê ji bo gel dikin, piştgiriya wan ji me re pêwîst e û li ava xwe miqate bin. Li ava xwe xwedî derdikevin. Em ber bi havînê ve diçin. Ji ber wê ya li ava xwe xwedî derkevin û spasiya wan ji bo me gelek e û her tim em bi hêvî ne ku li pişta me bin û em jî mê li ser piya bin ji bo ku em karê xwe ji bo wan bidin meşandin. Gelek spas ji bona te Rêzdar Bêrîvan Silo wek axaftina te got li avê miqate bin em vê gotinê ji hemû temaşevan û guhdaran dibêjin hûn mînin di nava xêr û xweşiyê de û li ava bajarê xwe miqate bin.